هێزن بناوێ حەشد الشعبی ڤیدیۆیەک نو وەشاندنە دیار دکە و ئەو لە تانشت هێزن ئەولەهیە عێراقێ بنگەهێن داعش لە دەرڤەی فەلوجە دکن ئارمانج. ئەف ئۆپراسیۆنە هێزن عێراقیە ڕۆژە یەکشەم دەست پێکری بە پشتەوانیە هێریشên فڕۆکین هەفپەیمانایە. یەکەم ڕۆژە دەستپێکردنا ئۆپراسیۆنی کاربەدەستên عێراقی گوت سەربازان دەڤەرن گرنگن دۆرە باژار ڕزگارکردنە جوانە ئەلکەرمە. لێ هەرچا بە ئالۆزیین دەڤەراکەسکیا بەغدایê هەرمانە بەردەفکی حکومەتە عێراقی سەعد ئەلحەدیسی دەبێژە ئەولەهیە بەغدایê gelek giringa ji moralê serbazan re dema hêrîşî Daeş dikin li Felûce. هندێک ji hêzên parastina girînzûn niha li Felûce şer dikin. Cudahiyên siyasî û narahetiyên li Bexdayê karîgeriya xirab heye li ser serbazên me di şerî da. باوەری هەیە و دەرخستنا داعش ji Felûce dê destpêk be ji çareseriyên siyasiyên krîzên welatî re. Ez bawer dikim hemî layinên siyasî heman helwêst heye. Di piştevanîkirina serbazên me li Felûce. Dibe girtina Felûce qonaxek bî ji bo yekgirtina wan layinên siyasî. Ji bilî Felûce çend deverên diyên parêzgeha Enbar û bajarê Mosul jî di destê Daeş demane. Hatiye gotin ku leşkerê Emerîkî yê sedan şêwermend û rahênerên leşkerî li Iraqê hene dixwest berî Felûce operasyona rizgarkirina Mosulê dest pê bike. Lê Wezareta Berevaniya Emerîkî dibêje ew biryara Iraqiyan e. Evel li dawiye tişteke hêzên parastina Iraqê wê diyar bikin, lê starîdana û giringiya wan, ku wê li dîv çi erkekê li destpêkê biçin û helbet Felûce naête dûrxistin. Balî xwe ve komandariya hêzên hevpişkên Iraqê jî hûjdarî dabû dihan hezar sivîlan heta ji Felûce derkevin lê diyara milîtanên Daeş rê li wan girtine. Hêzên beşdarî vî şerî dibêjin ew di xema sivîla dene. والمبدأ الأساس لهذه المعركة هو حماية المدنيين. Parastina medeniyan yekem bi nemayevî şerriye. Em behsê rehîneyan dikin ku li Felûce di destên Daişê dane. Erkê me rizgarkirina wan e. Emerîkî piştrastin ku Daeş wê ji Felûce bên derxistin lê hûjdariya jî didin ku ev komela radîkala İslamî wê carcaran hêrîşî bajarên mezinên Iraqê bike. Dexîlê Şemo, dengê Amerîka.